Endamên Rêxistina Netew û Gelên Bê Nûner çilo digel. Armanca vê rêxistina navdewletî ew e ku mafê çarenûsê ji van gelan re peyde bike û alîkariya van 42 gelan bike ku herêmek wanî taybet hebe. Tê gotin ku gelê Kurd netewiya herî mezin e di cîhanê de ku dewleta wî ya serbixwe tune ye. Lê ev tişt ne rast e. Gelê Tamîl yê ku hejmara wî 77 milyon e û li Hindistanê û Srî Lenka dijî bê dewlet e. Gelê Sind jî gelekî mezin e û hejmara wî digihêje 60 milyonî û li Hindistanê û Pakistanê dijî ew jî bê dewletek taybet e. Li vir pirsek tê bala mirov. Eger Kurdistan dewleteke serbixwe be wek ku Kurd hêvî dikin, ew ê pergala wê çawa be, hejmara welatiyên wê, rûbera wê û tiştên wekî din. Ka werin em hinek agahiyan li ser vê dewletê nas bikin û em wê bidin ber dewletên cîhanê yên din. Hejmara welatiyên dewleta Kurdistanê ji 40 heta 50 milyon kes e. Rêjeya Kurdan ji hejmara hemû mirovên cîhanê 0.7 ji sedî ye. Yanî ji her 150 mirovan li cîhanê kesekî Kurd heye. Ji aliyê hejmara welatiyan Kurdistan di pileya 32yan de ye di nav dewletên cîhanê. Hejmara welatiyên Kurdistanê ji yê Polanda, Arjantîna û Keneda bêhtir e. Her 122 kes li Kurdistanê di kîlometreke çarçik de dijîn. Kurd li dervî Kurdistanê jî pir hene. Diyasporayên herî mezin yên Kurdan li cîhanê ev in. 3 milyon Kurd tenê li Stenbolê dijîn. Li Sûriyeyê bi taybet li Heleb û Şamê dora milyonek Kurd hene. Milyon û nîvek Kurd li Xorasanê ji kevin de koçber bûne. Li Îsraîlê 200,000 Kurd hene. Li Rûsya û dewletên Qafqaz dora 300,000 Kurd dijîn. Li dewletên Ewropî 2 milyon Kurd hene û bi taybet li Almanya yê ku milyonek Kurd lê dijîn. Ji aliyê rûberê de rûbera Kurdistanê 409,650 kîlometr çarçik e, bi dirêjahiya 1000 kîlometr. Kurdistan dewleta 58an e ji 214 dewletan ji aliyê rûberê ve. Kurdistan hema qasî Almanya û Japonê ye. Ji Îtalya û Brîtanya û Senegal mezintir e. Çar caran ji Koryaya Başûr mezintir e û 10 caran ji Swîsre mezintir e. Sînorê Kurdistanê bi şeş dewletan re heye. Sûriye, Iraq, Tirkiye, Îran, Ermenistan, Azerbaycan. Rûbera daristanan li Kurdistanê 160,000 kîlometr çarçik e. Yanî 39 ji sedî ji xaka Kurdistanê daristan e. Xala herî bilind li Kurdistanê li Çiyayê Agirî ye û ew 5137 metran bilind e. Gola herî mezin Gola Wanê ye. 607 kîlometr kubik av tê de heye. Ev tişt dihêle Gola Wanê gola herî mezin be li Rojhilata Navîn û gola jimara şazdan li cîhanê. Kursiya Kurdistanê di Neteweyên Yekbûyî de di navbera dewleta Kirîbatî û Kuwêt de ye. 40 milyon kes bi Kurdî diaxivin. Zimanê Kurdî di pileya 26em de ye di nav zimanên cîhanê. Kesên bi Kurdî diaxivin bêhtir in ji kesên bi Ukraynî diaxivin. Tibaba petrolê di bin erdê de li Kurdistanê digihêje 100 milyon bermîl. Ev Kurdistanê dike dewleta heştem di cîhanê de di pirbûna petrolê. Petrola Kurdistanê du caran li ya Lîbya ye û çar caran li ya Qeter e. 7.5 ji sedî ji petrola cîhanê di Kurdistanê de ye. Piştî me van tiştan li ser Kurdistanê nas kir. Gelo te berê van agahiyan zanîbû?